Dîsa wî pirs kiriye Seyda gotiye ser wê derheqê cîhadê de got ganîmetê. Gotiye bu nasıl olur? Mazlum insanları katledeceksin, mallarına el koyacaksın, bir de ganimet olarak kabul edeceksin. Bu nasıl bir yaratık acaba? Belê. Na, em nego ganîmet ne standina malê mazlûma ye. Mazlûm kî ye mazlûm? Mesela zalim heye, mazlûm heye. Zalim ew ê ku bê sûc û sebeb heqê wî nîne û herê te'dê li yekî bike, malê wî jê bistêne û heqê wî heq heqê wî ye. Mesela ev telefon heqê te ye, te bi xwedana xwe tu şixuliya, te pere qezenc kiriye, te çiwa ev telefon te ji xwe re kiriye, ez werim wî malê te ji te bistênim, ez bûme zalim, tu bûyî mezlûm. Te ti zirara min, ziyana min, xisara min te nekiriye û ez werim li te xim. Malê te ji te bistênim, ez bûme zalim, tu bûyî mezlûm. Zulm çi ye? Danîna tiştekî ne di cihê wî de ye. Yanî heq nekiriye, ev der ne heqê wî ye û tu dênê wir. Ê xenîmet ji kê tê standin? Misliman bawermend bi kafira re herbê dikin. Ew malê ku ji wa tê standin, ew kafir ku li ser erda Xwedê, qanûnê Xwedê qebûl nake, înkar dike, red dike, li erda Xwedê, li ser erda Xwedê taam û nimetê Xwedê Teala dixwe û qanûnê wî neyartiyê bi qanûnê wî de dike. Eva zalim ew e. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Rebbê alemê dibê kafir zalim in. Ha ew kafirê ku dibê ez ê li ser erda Xwedê bim û ez ê oksîjena ku Xwedê dayî ez ê stênim. Taam û nimetê ku Xwedê dane ez ê wa bixwim. Li ser erda Xwedê û ez qanûnê wî jî qebûl nakim ez ê bi qanûnê wî re neyartiyê bikim. Ava bû zalim ew kafirê wilo ku bi dînê Xwedê re neyartiyê û herbê bike ew kafir zalim a. Êdî Xwedê Teala jî emrê bawermend û misliman e dike dibê herin bi wî zalimî re yanî herin bi wa kafira re herbê bikin û malê wa ji we re helal e dest dêne ser malê wa. Kafirê ku neyartiyê bi Xwedê re bike. Em ê hene herba wa kafir e. Tabî di wê herbê de pîrek, zarok, îxtiyar nayêne kuştin. Em dest nadine zarokan. Em zarokan nakujin. Em pîrekan nakujin. Ê îxtiyar, ê ku sîleh nenaştine sîleh em wî nakujin. Lê wextê ku ew jî rajine sîleh em ê wan jî bikujin. Ha peyra Malê wan kafir a, ew ka zalimê kafir. Malê wan kafir a, zarokê wan, pîrekê wan ji me re dibine xenîma. Xwedê Teala helal kiriye. Rebbê alemê wilo qerar daye, tê qîma te nayê qîma te ev a, dînê Xwedê ev a. Ma niha ey ew filan kesê ku tu dibêjê, ey filan kesê ku tu wilo dibêjê. Got niha dewleteke te hebe. Ez jî li ber wê dewleta te rabim. Ez berberiyê bi te re bikim tê min nekujî. Ê ey filan kes. Tu xwedî dewletî. Dewleta te heye. Tu mezinê wê dewletê yî. Tu sultan û û serok û padîşah û cumhurbaşkaniyê wê dewletê yî. Û ez û malbata xwe û eşîra xwe û qebîla xwe em li ber dewleta te serî dihildin. Em biya te nakin. Tu di bakê me tu dibê were eskerî em nayêne eskeriya te. Û em li ber te neyartiyê bikin qanûn û nîzamê ku te derxistî em qebûl nekin. Tu bi xwe tê were bi me re şer bike yan na? Tê were şer kê. Ê tu çima wî heqî ji xwe çima tu wan ya ew însanê ku te qebûl nakin. Tu çima ware herbê dikî? Ya te qebûl nakin. Tu jî însanekî wekî min tu jî însanekî weke min î. Lê dewlet ez jî dewleta te de ma. Tu jî însanekî weke min î. Tu jî dixwê diva xwe tê bimirê. Tu jî nexweş dikevê, tu jî tîr bê, tu jî dibirçî. Tu jî însanekî weke min î. Tu ne îlahî, tu ne xwedayî, ne te ez çêkirima. Lê ji bo ku dewlet dewleta te ye û sîlah û qewetê te hene û ez û malbata xwe û eşîra xwe em serî li ber te dirakin. Çima tu tê bela xwe li me didê? Tê bela xwe li me nedê. Tê me re herbê nekê. Tê me teror qebûl nekê. Tê me nekujê. Ê dahê jî dev ji me berda em jî însan weke te. Çima tu ji me re qebûl nakê? Ha min ne te me çêkiriya. Tu jî însanekî weke min î. Ne te min çêkiriya. Ne te avê dê min. Ne te xwarin daye min. Ne te çav daye min. Ne te guh daye min. Ne te dest daye min. Li dewleta te de ez serî li ber te rakim ez û malbata xwe. Em serî li ber dewleta te û qanûnê te rakin. Tê were tê werê me bikujê yan na? Tê herbê me re bike yan na? Tê dest dêne ser mal û milkê me an na? Tê dest dêne tê bê vana teror in. Tê me bikujê jî û dest dêne ser mal û milkê me jî. Wile newlê ana dewletê dinyayê hemî newlo dikin. Dewleta gotî tê de yî ey filan keso. Here kîjan dewleta dinyayê, here wê dewletê û serî li ber wê dewletê rake bê ez te nas nakim, ez te qebûl nakim û ez ê bi te re harbê bikim. Ew dewlet wê te bikuje yan te nekuje wê te bikujê. Ê çima ev heq ji dewleta re heye? Lê çima tu dê bila kafir mezlûm in? Ma çima em ê dest dêne ser mal û milkê we? Yaw di erda Xwedê de çima qanûnê Xwedê qebûl nakin? Li ser erda Xwedê ne û Xwedê wa çêkiriye, ji tunebûnê we aniye wicûdê û Xwe Teala baqa nimeta dide we û nimetê Xwedê dixwin û radibin êdî dînê Xwedê jî dibe me neyartiyê pey re bikin qîma Xwedê nayê. Xwe Teala dibê herin bi wa kafirê zalim re, bi wa zalima re yanî bi wa kafira re herbê bikin, wa bikujin, xwîna we wa helal a, xwîna wa birjênin û malê we malê wana, pîrekê we, zarokê we ji we re xenîme ne helal in. Eva tê qîmete nayê qîmete eva qanûna Xwedê eva tu dixwazê qebûl bike dixwazê qebûl neke. Wilo ye. Kengî dewleteke te çêbû û di dewleta xwe de ê got serî li ber te rakir û got te ji wan re hesan heke tê behesênê em werne mala te û di mala te de me bela xwe li zaroka te da me bela xwe li mal û milkê te da me diziya te kir û me xaniyê te teb û lev da û me zerara te ziyana te kir te ji me re hesênê heke te ji me re hesan xwe bila tu ji me re nahesênê tu ji kesî re nahesênê. Lê tu dibê ka bila ev kafir, em ê bibine kafir li ser erda Xwedê, em ê neyartiyê bi qanûna Xwedê re kin, em ê neyartiyê bi dînê Xwedê re kin, em ê neyartiyê bi pêxemberê Xwedê re kin û bila kes newê bela xwe li me nedê, wilo nîne. Ev de ne çiftilika babê tê gotin bi ser û dilê xwe bê. Ne mazlûm in. Mazlûm kî in? Mazlûm ew ê ku Xweda kuştina we helal nekiriye. Şer û pevçûnka bare helal nekiriye û a li ser heq û dînê Xwedê ne, bi ji Xweda re teslîm in û êdî kafir werin bela xwe li wan bidin ha ew in mezlûm. Yan jî yekî kafir di nav me de ye, fileh û yehûdî ye di nav me de ye, erê misliman jî nebûye lê cizya xwe dê dewleta îslamê. Yekî misliman nikare here zerarê bidî de. Xwe Teala xwîna wî jî û malê wî jî heram kiriye. Lê wextê ku bi me re herbê bike em jî pê re herbê bikin. Ha êdî hingî tu herê zerarê bidê malê wî tu diziya wî bikê hingî neheq e. Tu bê ez ê lê dim nahêlim vî îşê xwe bikê nahêlim karê xwe bikê nahêlim filan hingî ew ya mezlûm e. Mezlûm ew in. Kafir zalim in. Inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin a. Ev kafirê ku tu dibêjê, evan kafira zulma mezin dikin, çilo êdî bibine mezlûm? Li erda Xwedê dînê Xwedê qebûl nakin, qanûnê Xwedê qebûl nakin û tu dibê de ka bila evane mezlûm ne mezlûm in. Belê.